Belê bîner neja em ê niha ji bo ku em rewşa dawî bizanin di derheqê êrîşên li ser Dêr Hafirê ku ev demek êrîş li wê derê têne kirin û rewşa dawî li wê derê bi çi awayî ye niha yek ji fermandarên Hêzên Sûriya Demokratîk Serxwebûn Kobanê li gel me amade ye. Birêz Serxwebûn dema we xweş be. Îro careke din êrîş hate kirin. Doh jî liv û tevgerek bi vî awayî hebû. Rewş li Dêr Hafirê bi çi rengî ye? Yanî yê ku êrîş dikin kî ne ev kom? Di daxuyaniya Qesedê de behsa Emşat têye kirin. Ev yanî di nava liv û tevgereke bi çi rengî de ne li derdora Dêr Hafirê? Dem baş û silav û rêz ji hemû gurdervanê hêja re. Niha di duhunî de dîza bi hê komên girêdayî dewleta Tirk Emşat û Hemzat û Siltan Murad dîzan êrişên xwe ser bajarokê Dêrhafir berdewam kirin. Duhunî de zaten nesekine. Duhunî esir de dest pê kirine heta van kêliyan jî cî bi cî bi sîlehên giran bi drona êrişên bendên Qesedê, êrişên nuqteyên hêza parastina hundirîn û hemû hema û armanca wî hemî bajarokê Dêrhafir de gel, zarok her kesî hedef digire hema eşwayî dabêjin. Ev piranî êriş bi dirêka mîta Tirk re tê denetimkirin û ji ber ku lêdana ku li vê derê Çê dibe hemî ji metarê Kiwêris de ji Hemîmiyê de bin denetima mîta Tirk de ev êriş pêk tê. Baş. Niha yanî helwesta we wekî Hêzên Sûriya Demokratîk berî du rojan şandeyek we çûbû Şamê ji bo ku danûstandinan bike. Îro êrîş li ser we hat kirin, berî niha êrîş li ser we hatin kirin. Helwesta we çi ye di derheqê evê yekê de, di derheqê evan êrîşên ku bi berdewamî li ser wê heremê têye kirin? Yanî alana Dêrhafir berê jî me pir behsî wê kir. Ji bo dewleta Tirk tê çi armancî û raya giştî jî hemî vayê baş dişopîne. Her ku rêveberê me derbasî Şamê dibe ji bo ji bo aramî, ji bo çareserkirina alanê bi hêza hikûmetê Şamê re nîqaş bike, hevkirinek çêbe, aramiyek were vî welatî, hêzên girêdayî Tirkan Emşat Hemzat dîrek dikevine dewrê û bajarokê Dêrhafir, Şêxmeqsûd, Eşrefiyê dikin hedef. Armancê wan ev hevkirin li hev çênebe, tim şer li vê derê hebe ev jî hedefa dewleta Tirk e esasen. Dûnî de em wekî Qesedê dûnî de mesela heyana me bersifeke cidî nedayê Emşatayê û heyana me tu nuqtê Emşata hedef negirtine. Çima ji ber ku em ev peymana ku hatî îmzekirin, ev îmzeyek ku dehê Adarê de hatî pêkanîn, em saygî didine wê, em jî her tim bendewarên ku aramiya di vê alanê de çêbibe, em ne ne şer naxwazin. Em dixwazin aramiyek di alanê de çêbibe. Di hûnî de jî armanca wan bajar valakirin e û şer girankirin e. Armancê Emşat û Hemzat ev in. Evna jî hêzeke girêdayî dewleta Tirk in. Belê. Heyana me tu bersiv nebe wan e. Duhunî ew kirin gotin ino quwetên Qesede êrişî me kirine û me bersifa xwe de. Tiştekî wilo nîne. Esas wan êriş kir, li bagerê me xistin, li malên medenî xistin, bi sîlehên giran eşwayî ji metarê Kuêris de nav bajêr bi xwe xistin, navenda bajêr bi xwe û hin jî heyana vê kêliyan jî him bi drona him bi sîlehên giran berdewam in. Armanca wan ev peyman pêk ne û şer di alanê de nesekin. Belê. Yanî pirsa dawiyê ji we bikim. Eger ku ev êrîşên bi vî awayî bidomin, eger ku dijwartir bibin, biryara we wekî Qesedê çi ye? Yanî çi biryar di destê we de heye di derheqê destwerdan û yanî mudaxeleya li rewşeke bi vî awayî ku li Dêrhafirê be, li deverek din bibe? Em wekî Qesede hena me bersiv nede. Em em di mafê xwe yê parastina rewa de niha sekînî ne. Niha û şûnda jî heke ku ev êriş bi vî hawî berdewam bike, em Qesedê em ê bersivê pêwîst jî bidin. Hema bêlînin li kêfa xwe li malê medenî xin, zaroka qetil bikin, dayika qetil bikin, jina qetil bikin, şervanên me hedef bigirin, em vê heta dayim qebûl nakin. Em ê di mafê xwe yê parastina rewa de bersivên pêwîstî bidin hêzên qarşiyê xwe. Ji ber ku ev her sal armanca dewleta Tirk ev e. Di zivistanê de milet koçber bike, milet li ortalixa rezîl bike. Ev armanca wê. Em nahêlin wekî salên berê ev tişta dubare bibe. Bira dewleta Tirk bi vî tiştî ne kêfxweş bibe ne jî bi vî tiştî bifikire. Em wekî qesede vî tiştî nahêlin ku dubare bibe. Çi ji destê me were em ê bikin. Di bin mafê parastina rewa de bin bi ewê xwe de bi hemî hêzê xwe. Em ê xetên cephê xwe biparêzin û em nahêlin gelê me wekî hertim wekî ku li Efrînê kirin, li Şehba kirin, Serê Kanê kirin, Girî Spî kirin, li Minbicê kirin em nahêlin ew kêliyên ku xetra berê dubare kirin salên ku derbas bûyî hîsa jî eynî tişt bikin. Bira ev dewleta Tirk vî tiştî nefikire û em jî wekî quwetên Qesede em hazir in di mafê parastina rewa de bersifên pêwîst bidin hêzên qarşê xwe. Serxwebûn Kobanê yek ji fermandarên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê gelekî spas hûn beşdar bûn û him helwesta xwe him jî rewşa li ser erdê bi me re biparve kir. Saxo bî spas.